Belê temaşevanên hêja niha civînên ENKSê, civîna ENKSê bi dawî hate û ji bo em bizanin encamê vê civînê çi bûn niha li ser Skypê endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê Beşar Emîn bi rêya Skypê bi me re ye. Dem baş. Dem baş serçava. Mamosta encamê civînê çi bûn? Wela encamê civînê me karê xwe bêtir ev civat ji bona hinek karê dî taybet bû. Em li ser hinek mesail sekinîn ew karê guftûgoya gil Hewlêrê bû li ser peymana Duhokê dawîn gi wek milheqekî jêr hat çêkirin ew li ser me hat xwendin. Hat munaqeşekirin, hat dîtin, hat erêkirin ji pêverî meclisê. Meclisa me li ser wan xalê tê de hatibûn ew ê li ser wan xala erê kir û dû re em çûn meselê xwe yî kar ê ji bo cîbicîkirina wê. Ji me dihat xwestin li gorî wê wê milheqê, wê milheqa îtîfaqiyê em em sê endamê xwe em destnîşan bikin. Ew ê ya jî me kir no ji ber gi kota ehzaba yê, ji ber berê wextê feraxek çêbû me da me da kesê serbixwe. Nuha ev tiştê hena çêbû ji ber gi sê kesê hizbî jê derketin, şîna wan divê hizbî bin ji ber ser kota ehzaba yê. Piştî munaqeşê hat teswîtkirin jî li ser di hundirê encûmenê de car dî Tekîd û erê kirin ku ev ji ji heqê ji mafê ehzaba yê partiya yê. Şeş hizb in teban di hundir encûmena me de îro. Her şeş hizba piştî mişawerat û der û tişt deriyê terşîhê vekir ji her şeş hizba re xwe bireşihînin. Sê partiya xwe reşihandin bi navê ehzabê xwe xwe reşihandin ne ne şexis ne wek kesayetî. Xwe reşihandin siya jî xwe ne reşihandin. Ê xwe reşihandin PDKSê bû, Pêşverû bû, Yekîtî bû xwe reşihandin û ê di xwe ne reşihandin muwafeqe bû li ser wan her kê endamekî nuh biqedimîne şeklek ji şeklê wek vê ji tezkiye wek vê ji muwafeqe erê bû li ser hat kirin. Belê ew her sê kes kî ne? Ew her sê kes manê her partîkê sibe lazim civatek çêbibe, her partîkê endamê xwe biqedimîne, bi nav bike bêje ev me anha navê partiya re şihandin, me ne wek eşxas. Wekû PDKSê win nûnê kî pêşkêş bikin? Wela wê ne re'ya min be, mimkin e civata me de em ê îşev heta sibê em ê xwe bidin ser hev. Hevalê me sekretêrê hizb jî ne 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 li cem me ye, bê tîsalê jî pêr bikin, raya wî jî bistînin, hevalê hene ê qiyadê li vê derê, em ê rûnên, em ê hevalekî destnîşan bikin. Mamoste em herin mijara civîna lêvegera siyasî, civîn biryare pêncê mehê werê li darxistin, wê li ku dê bê, wê çawa bê, ev endamê nih wê tevlî bibin, winê agadar bikin tevdemê yan winê yekser beşdar bibin? Em ê Em ê tewasulê bikin. Piştî em kesê xwe destnîşan me yanî wek partî me destnîşan kirin, em ê wan endaman destnîşan bikin. Mimkin e em sibe em sibe rûniştinkê ji xwe re bikin. Wek ê ê lêvegerê ji alî ENKSê de em ji xwe re civatekê bikin. Em ê rûnin, em ê wek tesewura xwe, ew tiştê xwe em ê biqedimînin. Li dîtina me a pêncê mehê bi hevalê tevdemê re wextê rûniştin temam bibe, li cem me hinek xalê girîng hene wek tu bêjî îsafî, em bêtir ser wana bisekin. Dûr em cedwelê xwe, emelê xwe dînin ser karnî ê pêşerojê ka lazim em çi bikin û bêtir em têkevin cîbicîkirina peymana Duhokê her du xalê din a leşkerî a a îdarî. Mamosta seredana şanda tevdemê ji bo Mekteba Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ev yek wê çiqas bandora wê hebê li ser encama civîna pêncê mehê ya lêvegera siyasî? Ji me re rastî jî em em dibînin ev seredanê ji vî rengî seredanê ji vî rengî rastî jî mufîd in, fayda wan heye di vî zerfî de. Dihêlê wek şeklek ji danûstendinî durist çêbibin, dihêlê wek temhîd em em wek bêje em baweriyê sîqetê xurt bikin, em bibêjin em ji dil û can hatine vî karî, em ji hev re bibêjin ev kar ê me bi tev dayî bi hev re yê. Bêtir jî em ji wan dixwazin, ji wan dixwazin gavê ji vî rengî û bi rastî jî şirîkayê qebûl bikin, bi rastî şirîkayê qebûl bikin, ne hema bi gotina. Bêtir ana meselen me exeza me wek hevalê me sekretêr jî ji ragihandinê re anî ziman ev hevalana vay ana meselen mew'idê întîxabata danînê, bitaqê xwe çêkirine ji bona ji bona îdarê. Evaya jî em dibînin tiştekî kelemek nuh car didavin pêşiya vê merceiyê. Ji ber ev kareya tehdîda mesela van karana gerek piştî em umûrê xwe bi hev re çareser bikin ê îdarê, ê leşkerî, ê ev ev teşdîda îcbarî, ê va meselê xwe em serî bînin dûr re ev karana meselê qerara nola tehdîda întîxabata bikin ya em bitaqa çêkin ya em nizam çi bikin. Gerek di dûr avaya êmeyî muşterek bana. Em cardî dixwazin di civata gi bê di rojê pêş em û va hevala em karibin em karibin hevdu bêtir bibînin û em karin bi rastî jî em karibin van mesela bi hevdû re ne wek PDKSê wek PDKSê û PYDê em vê çareserwiya tevdem em wek merceî va mesela anha nêzîk hat ragihandin gi berî demek kurt anha dewriya katî ji PYDê hatine xortî me li Qamişlo girtine birine. Berî nuha çarpênc hevalê me li manatiqê Dêrikê wan pênc insan hatine girtin birine. Bi rastî ev rengê hanî gi dibi bi vî rengê hana ez dibêjin em dibêjin hêviya me ew e gi ev peyman wextê cîbicî bibe gerek ev teserrufatane ji cem xwe de êdî bisekinînin heta welew ailtî hebe li me vegerin, endamekî me ailtî kiribe li me vegerin ji ber vê ji va vî endamê we ev şaşitî kiriye, ev kêmanî kiriye. Ne here rasen girtinê bikin, here rasen xorta, here nizam çi bikin. Îro ana di wê dewriyatê wan hatine û berî nuha jî an hevay navnim mirene ji bo du sibe nu evê me yî hatine girtin. Çê nabe em bi hevdu re peymanekê bin, çê nabe em şirîkê hevî karekî bin û em hevdu bigirin. Baş wan em girtin, em jî karin xortê xwe bişînin, her hinkî wan bigirin. Û cebera hîwar û mufawedet nabe û wesatet hebe ka em çilo hev hev biguherin. Em jî karin vî karî bikin. Ev karê em dikin ne ew karê gelkî mezin e, her kes kare bike. Lê em rastî carê dişê em ji alî xwe di va şixula em dakin. Hêviya me ew e. Di ew jî va tiştana na li ber bisekinin, ana tiştê qenc em divê qenc, ana hatina şandeke wan mekteba me bo tişkî îcabî yê gavek li pêş e. Do ez û heval ne, heval na em do çûne Belê ji Qamişlo ji Qamişlo endamê Emîndariya Giştî ya Enekesê Beşar Emîn tu bi me re bûyî gelek spas.